Çola Zeytî ye. Li heyva 12 heta heyva du demê pêgeştina zeytûna. Wextê me zeytûn da kudan em dê zêwa zeytûna îne se mehserê. Şolê mehserê yanî gifşîna zeytûna. Evê şola zeytûn gifşînê sê nefer pê divên. Êk debî agirî xweş ket, êk debî bi ser bikevît, êkîş dek avê pê daket. Yanî her ferdekê eva zeytûna ya 70 80 kîloyê tê da Zal ser berhemê salê dimîte ve heker av hebîtin yanî her wî 70 80 kîlo îhtîmal heta 10 kîloyê zeytî lê bide beremîna. Zeytûn tê kirine û gifşîne û ev gifşîne dihêt dihête mehserê de ev ave. Aveke dikevîte binî, zeyteke jî dikevîte serî. Ke avê bernedey zeyteke dê di ser re bi seda çîtin. Dîl bîra me ye li serdemê yanî bav û bapîra ev şole hera kirî bo me şiya ma ve ev kar e. Li ve gundey teqrîben heta deh mehserekayê teyn. Tarîxa va zeytûnan nizane ka ev zeytûnê di kengî bûyne. Bo teqrîben bo 300 sala ji vegerîte ve. 300 400 sal. Belê wira avaya kêm bû. Baran nahêt li ber hindê yanî karîgeriya heye li ser. Xelkekî zor dawa ev zeyt zeyteyê girî. Çunke ne wekî yê kargehê ye. Berkeke dige nahête harandin. Û bi zorî ji bo nexweşiya têde bikarînan. Kîloya wê bijime te heta 40 hezara, 50 hezara, 35 hezara yê çoy heft sal e. Ne yê memelê kîlo bi deha ye, heşta ye, 12 ye. Me gotê ev ê şolê li yanî li nav nabeyn. Şol li ev şole li bo me li bav û babîra ma ve. Me gotê her berdewam bîn li ser ve karê xwe. Xwedê xweşa wê ya bi zewq e, ya kelepûrê ye. Hem xelkê gundî li xir vebidît û wekû birader xwarina xwe tîne êre. Li Zaxo bigire, li meselen li Hevlêrê, Sileymaniyê, heta li ser hidûdê Îranê ev van menteqa xirê yanî ev zeyte me yê hinarî. Li va salê duayê de yanî li ber kêmiya barana ya kêm bûyîne xwe here bije çar tanê zeytî tate beremînan. Ku ew kesê dibê tê bêze heker bêt û yê hazir bîtin dê zanîtin ka çawa ev zeyte zeytekê pak û xawê ne. Beyne ve carekî dî ev zeyteyî li sefînkî dikeyn û ev di bin bin zeytî de bêne wê tilip herekî dî wêş dikelîne ve ew jî her bît ev zeyt.